Em nivîsa xwe jî bixwênin li ser vî tîşortê me vî qutikî çi hatiye nivîsandin. Dîsa hedîseke pêxemberê me ye aleyhîselatu weselam ka bixwênin, Le'net li wan pîreka ya go bi cil in lê belê a rût û tazî ne. Erê cil ne li ser wan hene lê weke go nebin. Cil ne wilo kin in, tengik in, tenik in, qelaştîne vir de wê de xweşkatiyê wa bêhtir bala zilama dikişênê a bi cil in lê belê a rût û tazî ne, kasiyatun ariyatun, gînik çiplaq, bi tirkî dibê gînik çiplaq. Cilek li ser wa heye lê ku ji hebûnê xirabtir e, ji nebûnê xirabtir e yanî. Allah Teala hifza me bike ji wana. Û êdî temam lenet li wê pîrekê ya. Got bi wa cilê rût û tazî derkeve derva. Ma gelo êdî mêrê wê, bavê wê, birayê wê tiştek jê re nîne? Lanet hema li wê pîrekê tenê ye. Êdî ew mêrê wê got musade bike got jina wî bi wa cila derkeve, ew mêr jî dibe deyûz û bênamûs, lanet li wî ye jî. Ew jî bêhna cenetê nake. Ew bavê wê musade bike got keça wî bi wa cilê rût û tazî A bi cilê rût û tazî derkeve derva. Ew bav pê aciz nebe, ew bav jî deyûz e, bênamûs e, lenet li wî ye jî. Ew birayê wê dengê xwe neke, qîma xwe bêne pê re hesiz nebe, aciz nebe, ew bira jî û ew mêr jî û ew bav jî deyûz in, bênamûs in, weke wê pîreka a bi cilê rût û tazî. Em ê van hedîsa bêjin, kî pê dibeecê, kî dibê dipeqê, kî dibê diteqê, kî çilo dibê bila bêjî em ê bêjin. Wala dilê hinekan xweş kin, bila dilê wan nemênê. Aciz nebin, aciz bin bila bin. Gorîma wa û cehnema wa kiriye, em ê bêjin. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.